Li ser vê mijarê me li stûdyoyê mêvandariya Birêz Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkarî ye PDKS kiriye. Mamoste Fêsal tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Berî ku derbasî nava mijarê bim ez dixwazim komenta te, şirova te ji vê core êrîşê re dema ku bêhtir ji 100 kesî di nava tevayê sinûrên xalên PYD rê rêveberiyayê derbas bê û hicûmî pêşabûrê dikin. Tu çawa ji şirovê lê digel bir? Ez yekî ji mêvana jî got, ji hevala got ser teqrîrê de bi rastî ev roj textît ji vê re çêbûye. Heta wêna textît jî re çêbûye. Çawa xelk ji Reqa û Dêra Zorê û Erebê Xemr ji hinek tevliya kirine û ji wê dê hatin û wir dê ketine û hatine û malûmatê me deqîq hebûn ser wexta dest pê kirin. Wê kar bikin em pê hesab û me zanîbû heye yanî. Roja berî wê jî em pê hesab got mecmûek Ciwanê şoreşger ew nezan ev hemû nav li wan dibin ev nav li wan nabê. Navê dî hene xelk li wan dike şerê de ez bi rastî fedî dikim û yanî çêkirina ev wexta bixwazin PYD fewdekê li deverkê çêkirê berê va ciwana dê wê dê hindek jê exleb jî niha ereb bûn ê hatibûne ser hidûd ser sînor ji Reqa û Dêra Zorê hatibûn Rimêlan jî şevkê nivistine yan razane. Û paşî wê roja dî serê sibê hatine û mirtah û muxetet wê çi bikin, muqabelê bi kêr çêkin û çi çi bikin û muhima wa çi ye. Xetwa ewlî tiştê ayîne bîra min wexta li ser pirê sekinin kevir avêtine Pêşmergê Kurdistanê yan jî quwetê sînorî hêza sînorî. Manzara mel'eba Qamişlo hate ber çavê min. Ya got dîsa ew xelkê Dêra Zorê û Reqa hatibûn wexta gol xelkê me yê Qamişlo bi kevira lê da. Textîtek dibê ciwanê şoreşger yanî Şebîbetil Be'th. Dikarê navkî wa bî Şebîbel Esediyê ne ez dibêjim Şebîbetil Be'th yanî. Belê. Ev yanî yek yek nemre ne, yek fesal in, yek modêl in wexta ku bixwazin deverkê biêşênin muşkilakê çêkin û hinek xwe fewdewî ew kesê ku cem wana naskirî ne kî bi kî ne û kî qiyada wê dike û ew mendûbê wayê Goşqendîl çû em bi qiyada wê dike marûf e em hemû tiştî dizanin bê ev kî ne û ji ku hatine lê tenê ez tişkî bêjim ji xelkê wa re ehlê wa xort û wa gênca zarokê xwe ragir. Baş e mamoste ez ê bême ser Armanc ji çi bû? Yanî xala sinûrî take xal e ku niha tevaya em bêjin alîkarî, bazirganî, kelûpelên xwarinê te her coreke tiştekî tu bixwazî di wê xalê ve derbasî Rojavayê Kurdistanê bê da ku bereqarbûnek di kelûpelan de çêbê. Hatin ew xal jî girtin. Armanc ji daxistina xalê çi ne? Sê çar armanc jî hene. Yek jê mu'dê îstîlam û teslîmê wa û rejîm nêzîk bûye. Di do dûxutatê Rûsyayê ser we hene in wa bikine beşek ji rejîmê. Rejîm jî ji ber ku bi îtîfaqekî resmî ware îtîfaq bû 2012 de îstîlam kir ji ware û wê teslîm kê ji wa erdê. Ji ber vê yekê hêdî hêdî ew menatiqa teslîm dikin. Yên nikaribin teslîmî rejîm bikin teslîmî Tirka kirin. Meselen. Dixwazin anha berî berî ku ew werine ser sînor, sînor bê girtin, xalê sînorî di nav wa û rejîm de hatine girtin. Belê. Bi wê demê re ewa jî hat mişkilekî çêkin li ser sînor ji bo xala sînorî bigirin, ji bo miletê me birçî bikin, ji bo te'del li xelkê bikin, ji bo erzaq nemêne, ji bo weda nemêne, alem birçî be, bêje em ne maqûl dikin bê em ji neçarî me çine cem rejîm, îtîfaqê bi rejîm re kin. Ji bo neçariya xwe bikine sukura maberê de. Ma yanî ev xala sînorî ya ku wek mamoste Silêman gotî şêryanên heyewî ji herêma Cezîrê û Cezîrê re û Kurdistana Sûriye re ye. Hemî tiştê re derbas dibê ji ma dibîne heta bi xwarina rojane heta bi ard ew ardê nan derbas dibê. Ji wexta ku ew dixwazin bigirin ji bo ku xelkê neçar bikin muwafiq bikin bi xwe re berê wan bidine Şamê. Ji ber vê yekê ye. Di do dixwazin ew Gava ku Amerîkî niha dextekê li wan dikin ji bo bi alî yekrêziya hereka kurdî de bin, teban ê min ez nebawerim mutleq PYD roj gundek tenê dest wan de bimênê bi meclis wetenî bike, ez dibêjim qiyadetil meclis di wehmekê de ne û û delail jî kê hicûma ser baregeha ENKSê li Derbêsiyê çi roja em wa digel hev Karekî bikin, şixulkî nêzîk bibe bikin, wê mişkilakê çêkin ji bo ku dilxelandinekê li cem xelkê me çêkin û vê mecmûa xwe ji feltan dişiyêne. Baş e mamoste ez ê bêm ev armancên sereke min ku te dane xuya kirin bême ser wê çendê yanî dema ku. Ev çeteyên hen ku nav re tê kirin çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xalê dikin weke te got ku tenzîm jê re hatiye kirin. Di vir de çi tê xuyakirin kî desthilatdarê sereke Rojavayê Kurdistanê bibûre ev yek û ya duê jî bi birçîkirina xelkê Rojavayê Kurdistanê xelk eger heye ku li dijî wan rabê di vir de. Mişkile ne di xelkê de ye. Û rabûn jî ne dest xelkê de ye. Rabûn mişkile ez behweriya min de mişkile di me de hêndeke ye. Em wek meclis em karibin beryarê bistînin ev xel yekser bisekinin yan careke dî dest pê kir ji Amerîkana dibêjin ev ya ta dawî bû. Ey îtîda, ey ew ew ser dirêjkirin, dest dirêjkirin li ser hey hevalekî, li ser ey baregehekê bibê, em bisekinîn vê, em vê danûstandinê digel va çeta bisekinîn. Ne ew tenê çete ne, ew ê di qiyada wa dikin çete ne. Ew jî çetê xêrî xwe ne. Ne ne ew tenê ne, em zanin kî qiyada cîranê şoreşger dike. Dilbixwîn dare wexta dibakir digo ma ka ev çete tabiê kê ne? Ew bi xwe cizek ji wanê şoreşger bû wexta li çiyê bû. Yanî qesdî min qesdî min her kes zanê ciwanê şoreşger kengî çêbûn, ji bo çi çêbûn, çima çêbûne û kî îro ber îro kî beryarê dêwana. Min dû bê goşqendîl çûyî nav wa em nas dikin bi nav kî ye yanî qiyada wa dikê. Mezlûm Ebdî jî dizanê û Aldar Xelîl jî dizanê û û Îlham Ehmed jî dizanê û qiyadatê em PYDê hemî dizanin kî mesûlê ciwanê şoreşger. Baş e wextê ku ne munezem bê li cem wa û ne tabiê biryara wa bê mewqiê wa li çûrin yanî baregehê wa çima hene? Ew baregeh wa ji wa re çêkirine, wa wa tecmî dikin. Çiyekî ji ehlê xwe re ne lazim anîne. Êgo ji aîlatê ji xwe fê zarokiya ciwanê şorger derîn heta hevalê peyde bin. Zarokên xwe naşên nav ciwanê şorger çimkî zanin ev remza xirabûna di mentiqê de ne. Yani çete ne dest xelkê diçûn êrîşa ji xelkê dikin ne ji bo ti fêda Kurdê Sûrî tê de nîne ji vê êrîşê. Fêda Qendîl heye, fêda Îranê heye. Fêda miletê me jê nîne, ew ew zanin, ew bi xwe zanin. Kewadirê muteqedim ji ê PYD hindek ji wa wexta danûstandin nava mana hemî illem hineka nas dikin dost û naz û merhebeyê me wa hey dibêjin yaxî em ji ne me zan çi dibê. Ew bi xwe zanin ku ne ji mesleha wa ye. Lê biryar hatiye wê tenfîz kin ev wet'ê wan yanî biryar wa destê pasdarê Îranî de ye û di ehlî Qendîl cizek ji wa pasdare ne. Baş e, bên ser asta navdewletî ji rûyê siyasî ve di vir de mamoste Fêsel. Te got ku bi fişara Rûsya wext hatiye ku sinûra radest bikin. Yanî sînaryoya pêşerojê ya pêşbînîkirî çi ye heta ku pkk vê tevgera Ez dibêjim pkk wê bê qeyd û şert xwe teslîm nîzam bike û ew koma şehîdayî ku danîne wê bê sûde çê. Ji ber dixwazin miletê me neçar bikin xwe teslîm rejîmê bikin. Ew me nêzîkê 13,000 şehîd ji miletê Kurd Sûriye hatiye danîn Rojava. Ew kes xwîna wa di ber çi de çû? Ew dixwazin birçîbûnekê çê bikin xela ye. Bil asl niha xela ye. Xela çi ye? Yanî her tişt buha ye û xelk nikarê pêk bînê. Xelk nikarê ji xwe re bînê bixwe. Hindek aîlatin hene Di şeş heyva de yanî şîve goşt naxwin. Ser wê de jî tê werê sînor û girê ku xelkê dî yanî beşekî mestirî dî jî bikeve ber wê neçariya xirabûnê de û ku erzaq bibênin dî jî hinek ticarê wayî mezin hene ê ticar el madde el wahîde yanî başe we ne ew ji bo mustewdeatê xwe vela kin bi esarê bilind û paşî dîsa Xwe bavêjine cem hinek siyasiya, xwe bavêjine cem eşaire, xwe bavêjine cem kurda, xwe cavêjine cem ene kesê bi bes sînor vekin. Bes piştî çi? Piştî ku mewadê xwe yê misilmanan re hemû firotin bi esarê buha. Ew dixwazin esarê ticara bilind bikin, Baş e niha çare çi ye mamoste Fêsel çare? Çareserî çi ye? Yanî Amerîka jî tu li navçe yanî Amerîka bi çavê xwe nabîne. Di reya min de pêşî ene kesê hedekê ji hîwara derdêne. Ev ya esasî ye. Piştî wê biryara xwe bistêne bi alî em çilo xwe bi dîl bibînin. Heger em xwe bedîl nebînin jê re di baweriya min de wê ew ê temadî bikin heta hetayê. Em divê em bedîl bifikirin. Em ê çawa bedîl ji var tê pêk bên. Bedîl jî ne bi hesanî ye. Ez ne dibêjim hesan em ê derbas bin. Bes wexta xwe te xwe terh bedîl te terh bedîl kir tê terh bedîl divê usus û avakirin jêr çêbibê. Em dibînim ez dibînim PYD ne bi qewetê bê la yumkin teracuh bikê. Gundek tenê dest wê bimênê mere nakê. Ebed mere nakê. Ev baweriya min e ji 2012 de. Me 2012 wexta qerara ewilî standin û qedexe bikin ala derbasbûna ala Kurdistanê pê yekem insan ji min û hevalekî me yê qiyadî dî Ebû Şoro ji sê gundê Girkê Selma ji gundê Bahoz Erdala li xiyala sînorî Wexta em derbas bûn li gir bala dijmestanê kul ma yeteelliq bil alem li Kurdistanê çi tiştê rengê ala Kurdistanê li ser wê hebû ew ji me standin. Ez hatim min got tîfaqiya. Enekes îtîfaqiyê bi war nekin desteya bilind nekin. Min ji qiyadêr gotiye. Baş e. Ez dibêjim yex kemşî divê hedek nêzîk bê danîn ji destdirêjiyê war e. Piştî wê ne em xwe terh kin wek bedîl. Gelek spas ji bo Mamosta Feysel Ismaîl endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku te min re bûyî. Gelek spas mamosta.